Baş e, li ser hêrişên li ser Herêma Kurdistanê ji aliyekî Îran, ji aliyekê din Tirkiye. Ji hêjayê Nesredîn Kêvlî, çavdêrê siyasî û serokê Komeleya Akademiyên Siyasî ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Nesredîn gelek bi xêr hatî ser çawa. Şevekê em ji ber bordûmanên Tirkiyê, şevekê jî ji ber yên Îranê ji xewê radibin û tirs û dilerawkê di nava pîr û kal û gencan li Kurdistanê peyda dibît. Her ku diçîtin û ev tirsên henê zêdetir dibin. Bi taybetî dema her du alî behsa encamdana operasyonên zemîniyên berfirehtir li dijî evên ku ew bi neyarên xwe dizanin li ser axa Herêma Kurdistanê ji hêlekê pkk û ji hêleke din partiyên Rojhelatê Kurdistanê li heman axê li ser heman cihî. Reya te yanî heta kengî ev rewş e? Heta kengî ev bêdengbûna navdewletî? Heta kengî tenê şermezarkirin ji aliyê Iraqê? Zor be daxa we, miletekî wekî Kurd wextê xwe dan dewlet nebit, ez bawer im berdewam ev hêriş û metirsiya dê li ser asayîşa wî ya netewayetî û asayîşa wî nîştîmanî dê berdewam hebin. Ji ber ku heke tu biya xwedan dewlet û xwedan siyade û serwerî û endamê Netewên Êgirtî de dişê ji rûyê yasayî ve, ji rûyê siyasî ve xwedan hevpeymanî bî, xwedan astekê gelekê berzê peywendiyên gelek baş bî gel welatên zilhêzên dinyayê ku bişên parastina berjewendê te bikine ve û dîsan jî tu dişê Netewên Êgirtî dan civata Êmnahiyê de skala tomarkî ser evan welatê tenê. Belam em ê dibînin em beşekên ji Iraqê û Iraq jî welatekî gelek lawaz e ji hemî rûyekê ve. Iraqê heta nûke neşiyaye bi şêwazekî gelek baş serweriya axa xwe biparîste ve ku ev êk ji xalê lawaziyê metirsîdar e bo li ser ayîndê Iraqê û li ser nûkeya Iraqê de berdewam hebûye. Bi daxa we hikûmetên êk êkên Iraqê piştî rizgarkirina Iraqê sala 2003 neşiyaye di menzûma xwe diplomasî de pêgehekî bi hêzê diplomasî û siyasî û di siyaseta xwe derve de biparêzin bo hindê ku Iraq jî wekû welatek biteve evan gef û metirsiyan qebîl nekiteve û ya xwedan helwîst bit, helwîstên cidî bit yanî li civata êmnahiyê dîsan jî di netewên êgirtî de. Ez bînim ev hêrişe di şêwazekî bi şêwaza dê berdewam bin ji ber ku wekî min destpêkê behs kirî Kurd ne xwedan kiyanekî serbixwe ne heta bişê hinde pêngavên emelî pavêj. Baş e. Hewlêr dibêjî te Tehranê ev seqamgîriya tu jê behs dikey Li bi taybetî li navçeyên sinûrî bi tund û tîjiyê pêk nahêtin. Bi reya te heta çendê dê Tehran pabendî vê daxwaza Hikûmeta Herêma Kurdistanê bît ku bi rêyên diyên siyasî û diyalogê bihêtin van kêşeyên xwe çareser biket bi taybetî rê biden yanî Hikûmeta Federal digel Hikûmeta Îranê vê kêşeyê çareser bikin. Bedaxa we, yanî ez dibînim ku Îran ev rike di rewşeka nelabar û şilejan de ye, zoriya lawaz e şemî astan ve. Ne bi tenê li astê herêmatî de belku li ser astê navdewletî de jî Îran tûşî çendîn qeyranê gelekê mezin bûye. Îran ev rike amade ye heta misawemê li ser çendîn berjewendiyên xwe bikeve ku rêkeftineka Siyasî û rêkeftinekî li gel Amerîka û gel hevpeymanê tê bikiteve, dîsan jî li gel Îsraîlê bikiteve. Belam ev rike hewldan teve kêşê dixwe der pavêjte derveyî sinorê dixwe bo hindê ku raya giştî ya Îranî pabendî hindek biryar û rênmayên serkirdatiya ya melayî bine li Îranê. Eve jî ez dibînim li mawê 32 salê derbasbûyî de Herêma Kurdistanê ebed nebûye metirsî li ser berjewendên Îranê, li ser berjewendên Tirkiye, li ser berjewendên Sûriyê de belekis Em herêmek bûne xwedan me rêzeka taybet bo ewan yasa û rêsayên dewletî girtine. Heta ku çendîn peywendiyên diplomasî li ser astên cuda cuda me li gel van welatan hebûne. Belam ev ev tenê hindek hêcet in, hindek hêcet in ku Îran hewldan kiteve ku ew kêşê dixwe ev ê nav xwe ya Îranê de tazîr bikeve bo dervey sinorê dixwe. Ji kem bînin li 32 salê derbasbûyî de bo êkem car e li vî astê cemaweriyê gelek gelekê mezin xelkê Îranê dijî rejema rejema Îranê kefte ser ca da xwepêşandana encam bidin, serhildanê encam bidin eve eve hemî ew ew biyavêt gelekê muhim bin ku divêt Îran pêdaçûna siyasetê dixwe di nav xwe bikiteve. Kêşa Kurdî kêşeyeka geleka cidî ya Rojhilata Naverast de divêt bi rêkên aştiyane çareser bikeve jî. Baş e, hêjayê Nesredîn, nimûne ji bo vê çendanê ji bilî Îranê 30 sala da Ji bilî Îranê Tirkiya jî herî dawî Serokkomarê Tirkiyê gefa encamdana. Operasyonê zemînî jî yên berfirehtir kiriye. Ji xwe tu zanî ev serê zêdetir ji salekê operasyonên zemîniyên wan li dijî çekdarên pkk li navçeyên sinoriyên Başûrê Kurdistanê berdewam in û heta zêdetir ji 50 kîlometran ketine nava vê axê. Yanî bi re'ya te ev e heta çendê dê rewşê aloztir biketin? Bi aloztirbûna rewşê mumkin e reaksiyona hikûmeta Iraqê derheqê van her du welatên ku hêrişên hem zemînî hem jî esmanî dikene ser axa Herêma Kurdistanê bi giştî Iraqê bihête guhertin? Carê carê min da diyar kirine Iraq welatekî lawaz e ji hemî astan ve welat evê lawaziya wê kartikineka rasteqol ser dabezandin û maytikirina herêmatî hebûye ve jî. Qenaet bêjim ne tedexulatê Tirkî û ne yê Îranî bi hîç çareseriyeka kêşa Kurdî nakin belko bilekis pêçewane di evê kêşê qortir lê kine ve jî. Baştirîn nimûne min vê behs bikim mawê sîh sala de hemî şêwazekî yê zulmê û zordariyê li xelkê Kurdistanê hate kirine li Iraqê de lê dumahîkê me dît ku kêşa Kurdî bi rêkeka aştiyane ya berev çareseriyê veşteve. Bi rastî jî ev eqliyeta siyasî evan eva welata hên eqliyeteka ya xwesepandinê û ya demargîrî û ya ya tundtiraw û ensirî ye. Yanî bi vî şêwazî vê eqliyetê kêşa Kurdî nade çareserkirinê. Kurd miletek in, miletekî zindî ne di Rojhilata Naverast de. Hem li Bakur, hem li Rojava, hem li Rojhilat, hem li Başûr jî divêt hikûmatên van welatan bi eqliyaniyet bişên çareseriya kêşa Kurdî bikine ve ku eke hizir bikin Bi rêkê hêriş û xwe bi topbarankirinê û kuştinê û qirkirina Kurdan dê şên kêşa Kurdî çareser kin. Ez bawer im dê ev kêşa qortir lê te be, bilekis der encamê wê dê gelek metirsîdar bin bo evan welatan jî. Li cihê ku me dît ew fetira ku prosa aştiyê li Tirkiya bi rê ve çûyî, seqamgîriya siyasî, seqamgîriya aborî, seqamgîriya emnî li Tirkiya gelek gelek geşe kir ji encamê prosa aştiyê ku Herêma Kurdistanê beşekê gelek giringî û hevkarî di prosanê de bûye. Dîsan jî bo Îranê jî Weko welatek eke bivêt ji evan qeyranan derkevit divêt evan kêşa bi eqlaniye çareser bikit, bi şêwazekî aştiyane çareser bikite bo hindê bişêt Tirk Îraneka bi hêz li deverê dirust bikit. Çunke her du welat welatên tewessuî ne, hewldan dikine ve li ser astê herêmayetî xwedan mewqî bin, xwedan mekanaka herêmayetî bine bişên kartêkirinin hemî wan miadilatên siyasî bikin ewê di Rojhilata Naverast de hên. Bi vê eqliyeta nûke neşên wê serkirdayetî bikin, neşên wê pêgehê xwe biparêzin bo ayîndeyê de. Baş e, eger li Başûrê Kurdistanê û Rojava her du Kurd hevpeymanên serekên Amerîka û bi giştî hevpeymaniya nîvdewletiya dijî DAIŞ'ê nebû ji navbirina DAIŞ'ê û heta niha jî berdewam in. Boçî ev e? Li ser binpêkirina serweriya axa Herêma Kurdistanê van hêrişên berdewamên van her du welatan tenê mijûlî şermezarkirinê ne? Xwişka îmanekê em temaşe bikin, Amerîka û welatên zilhêzê dinyayê serederiyê gel ketwarê dikin, gel waqiekê dikin. Bi serahet jî dibêjim ev e. Yanî berdewam serederiya wan gel senterê hêzê bûye, ne li gel herêm û parêzgeha û kêşeyê hindek miletan bûye. Divêt em li serkirdayetiya Kurdistanê em bişên hindek berjewendên gelekî bi hêz li Herêma Kurdistanê dirust bikine ve bo hindê ku êdî hem welatên hevpeymanêt me hem jî Amerîka û hevpeymanêt wê beravaniyeke êkcar mezin ji qewarê Herêma Kurdistanê dirust bikine ve. Em ê dibînin ku bi tenê tund yanî şermezarkirina evan bi tenê bi rêka hindek beyanname û bi rêkên diplomasî bûye. Li cihekî din jî ez bawer nakim eger Îran yan Tirkiya Bi rasta xwe gefan ser Hewlêrê ku senterê biryara Hewlêr derz bikeve, civakê nêvdewletî ew ê rêkê biteve. Bes heta nûke negihiştiye wî astê metirsiyê li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê, belku hindek ya mehdûd e ev ev hêrişkirine û ev tedexulat tenê mehdûd bûyne. Ji ber vê çendê neviyaye welatên hevpeyman Amerîka neviyaye bi rasta xwe bên rûpirî evan hêrişa bibine ve. Ez qenaet dibêjim her dema Astê hêrişên metirsiya wê gelek bilind bû li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ez bawer im ku dê Amerîka hevpeymanê wê civakên êgirtî dê xwedan helwestekî dî bin ji helwestên wê ke em ê dibîne ve. Baş e, Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikare çi bike bo parastina emn û asayîşa Herêma Kurdistanê? Her wiha bo nehiştina van dilerawkê û tirsan li ba xelkê Herêma Kurdistanê ji ber ku paşdeketineke siyasî, aborî û emnî tu bixwazî naxwazî di van hêriş û bordûmanan de çêdibe. Hikûmet dikare çi bike ji bo kêmkirina van metirsiyan? Yekem carê divêt hemî layanê siyasî ye vêt ku opozîsyonê di welatê dixwe. Pêgîriyê yasa û rêsayên Herêma Kurdistanê bikine ve jî. Nabit axa Herêma Kurdistanê bête bikayînan bo hîç hêrişekê û ez bawer im jî ev çenda nehatiye encamdanê. Divêt ew layanêt Kurdî bi rastî jî rêzê li evan yasaya bigirin. Xala divê Herêma Kurdistanê beşeke ji Iraqê yanî siyaseta derve Iraqê divêt Kurd beşdarî dariştina wê siyasetê bibine ve. Li her pêngaveke diplomasî de, di her skalaka navdewletî de divêt Kurdan yanî yanî xandinek û û yanî deşîmtiblêt Kurdan di wê di wê skalê de hebin yan di wî bernameyê de hebin ê siyaseta xarica Iraqê. Çimkî em beşekên ji vê çendanê de. Em ê dibînin nûneratiya Herêma Kurdistanê li Wezareta Derve ya Iraqê de yan di hemî warê sefaretên Iraqê de li astê pêtivî ne divêt eve bête pêskinê bi hindê ev nûneratiyê Herêma Kurdistanê û balyozên Iraqê derbirîneka rastewxo ji siyaseta derve Iraqê bikine ve. Heta ku Iraq xudan siyaseteka serbixwe ya derve nebide ve neşêt pêkefte di warekê diplomasiyê pêz da bo şermezarkirina evan hêrişên ku em bibînin ji layê Tirkiye û Îranê ve têne encamdanê. Iraq ev rûke ya pêtivî pêdaçûneka bi lez di siyasetên xwe de bikit, di peywendiyên xwe de bikite ve bo hindê ku ew binemayê binemayê parastina berjewendên bilindên Iraqê û Herêma Kurdistanê siyasetê bikit û û bo her rîprîbûnekê jî amade bit, bo her babetekê jî amade bit. Belam li vê de ez dibînim lawaziyeka di navbera hikûmeta Herêmê û hikûmeta Iraqê de heye. Em umêdewar in di van qonaxa dahatî de ev lawaziyanê bide çareserkirinê. Hêja Nesredîn Kêvlî, Çavdêrê Siyasî û Serokê Komeleya Akademiyên Siyasî ji Dihokê gelek spas.